Di çarçoveya Festîvala Heftan a Şanoyê ya Şehîd Yekta Herekol de îro jî bi pêşkêşkirina şanoyan wê dûma wê bidûme. Festîvala Heftan a Şanoyê ya Şehîd Yekta Herekol li ser asta Sûriye û Kurdistanê li bajarê Qamişlo didûme. Festîval di bin dirûşma Welatparêzê Rastîn hunermendiyekî yan jî hunermendekî wêrek e pêk tê. Di çarçoveya bernameya festîvalê de şano hatin pêşkêşkirin û bal hate kişandin ser bandorên neyînî yên ku kevneşopiya civakê li ser ferd an civakan yan jî ciwanan pêk tîne. Festîval tê payîn ku 11 Nîsanê bi diyarkirina komên serkeftî bi dawî bibe. ألسنة طويلة لنسق الآثار القديمة لسكون سيدي. تشعران بالجوع؟ جوع؟ كلا، لا يمكن مطلقا. جوع؟ جوع؟ ماذا تعني هذه الكلمة؟ سيدي سويتش، أنت تعلم يا سيدي أننا لا دم لنا. تعلم هذه جيدا. أنا اعتبرت هذه الوجوه العفنة وقلبي. أنتما تعرفان القوانين هنا. النفس بالنفس. Temaşevanên hêja ev festîval wê çar rojê din tevî îro jî bidûme. Di van çend rojan de wê çi were pêşkêşkirin ji bona kê berî kesên yan jî komên ku bi ser bikevin û xelatê werbigirin. Ji bona kê em plansaziya wê nas bikin em ê niha berê xwe bidin bajarê Qamişlo wê li wê dekê endamê Komîteya Amadekariya Mehrecana Şano a Şehîd Yekta Herekol Harûn Hêvî li gel me hazir be. Birêz Harûn dema te xweş be. Bernameyên ku di van çend rojên mayî ji bo vê festîvalê yan jî mehrecanê maye çi ne? Her wiha berfirehî em dikarin ji te nas bikin vê carê cudahiya vê mehrecanê ji mehrecanên beriya wê çi ye? Kerem bik. Dema we jî û dema gelê me û bi taybet dema xebatkarê Ronahî TV'yê ê hemiya jî xweş be. Em îsal 2025 em heftemîn Mihrîcana Şano a Şehîd Yekta Herekol em li bajarê Qamişloyê bi rêxistin û bi rêpek dimeşe. Îro roja çaremîn e û di vê Mihrîcanê de heta niha şeş şano hatin pêşkêşkirin û îro du şanoyê dijî werin pêşkêşkirin. Saet sisê di qada Li şanoya dika Mihemed Şêxo û saet şeşî li dika nuha a girêdayê tev çandê ew ê were pêşkêşkirin. Bi taybet gelê me şiyar e, gelê me hunerhez e û ku her her roj jî di dikê de û di holê de tije dibe, hol tije dibe û şanoyê me tên temaşekirin. Em hêvî dikin ew berdewamî berdewam bike û hêviya me li gelê me heye ew ê berdewam jî bibe. Bi taybet wekî we pirsta we şiyariya avê Mihrîcanê ya îsal çi ye? Ku hûn jî dişopînin, gelê me jî dişopîne ku îsal berxwedanekî bêhempa li Girava li bendava Tişrînê hat kirin û gelek berxwedanekî bêhempa hat kirin û şehîdê wê çêbûn û şanogerê mezin, şanogerê dilhez, şanogerê dilê gelê me Bavê Teyar di wê di wa çalakiye de cî girt û di wa çalakiye de heta dawîn banga xwe giyand gelê xwe û li wê şehîd ket. Li ser navê Mihrîcana Yekta Herekol îsal em bi giyanê ruhê bavê Teyar em didin şopandin ku welatparêzê mezin û hunermendê wêrek em didin meşandin. Ji ber wê jî gelê me jî vê dibîne û çimkî miletê me îro ê ku tên bi. Zanîn û bi anîna ku tekoşînekî bê hempa tê meşandin û gelê me li her derê ser piya ye û ji bo yê ku gelê me di her qadê de berxwedana xwe dide îspatkirin û hem li qadê şer, hem li qadê aşîtiyê, hem li qadê tekoşînê û hem li qadê jiyanê tekoşîna xwe berdewam dike. Ji ber wê jî ev festîvala me ji festîvalê din a pir girîngtir û muhîmtir e. Ji ber ku cîkî weke qada ku em lê ne cîkî weke Rojava îsal di rewşekî pir awarte re derbas dibe û ev festîvala ku em niha li dar dixin ji bo gelê me moral e, ji bo gelê me hêz e, ji bo gelê me berxwedan e. Û ev berxwedan di her kêliyê de gelê me dide meşandin. Îro em jî weke çand û huner li Rojava em jî di wê alê de, di wê xalê de, di wê kêliyê de em jî hunera xwe didin meşandin û heftemîn Mihrîcana Şehîd Yekta Herekol bi wê astê de û bi wê moralê dimeşe. Belê birêz Harûniyan ez dixwazim Yanî ji te nas bikim komên şano yê ku di vê mehrecanê de beşdar bûnin wekî sal sala beriya wê ya hinekê cuda henin li ser asta Sûriyê ji ber ku li ser asta Sûriyê him Kurdistanê jî şano tê li darxistin. Komên cuda hene gelo? Waye. Waye waye ji ber ku rexmê ku ev rewşekî awarte re em derbas dibin me hewl da hewldanê me gelekî pêk hat jî. Ji Rojhilat komekî şano şanoger hatin û ji Başûr du komê şanoger hatin ji herêma Başûr, Başûrê Kurdistanê û ji Sûriyê hatin ku ji Swêda komik hat tevlî bû û ji Reqa komekî Ereb hat tevlî bû. Werkî dê jî ji herêma Cizîrê jî 7 heyşt kom tevlê dibin û ji wana 5 komê monodraman in û wekî dî jî komê şano tevlê dibin ji ber ku ji her alî hem Ereb hem Durzî di vê xalê de û hem pêkhatê di hemû tevlê dibin em kanin bibêjin kî wek muzayîqa gela mihrîcana me îsal rengê xwe dide û diteyîse ji ber di wextê ku em rûdinin her kes heye Ereb jî henin Kurd jî henin û pêkhatê dinê jî li vê derê ku di Cizîrê de jiyan dikin wana jî hemû tên şano temaşe dikin ji ber çima çimkî ji derda wer xuyayê û di hundir de jî wer tê şerê em di rewşeke awarte de em derbas dibin ê ev rewşa wiha de em ê çawa jiyanekî ew ama milet ku tê dibîne û milet jî derda jî dibîne ji me dipirsin dibên hûn çawa dikin ê gelê me di vê xalê de şareza ye hem şerê xwe dike hem tekoşîna xwe dike hem hunera xwe dike û hemû xalê de jiyana xwe berdewam dike û ku îro ev îspata wê Mihrîcana heftemîn ya Şehîd Yekta Herekol ya Şano îro roja çarayê ew ê berdewam bike û ew ê roja dawîn jî bi taybet bi pêşbaziyê ku 5 monodrama ew ê têkevin pêşbaziyê di nava va 12 şanoya de 5 ji wa monodraman in. Ev monodrama dikevin pêşbaziyê wekî jûrî wana bijmêre û ew ê xelatê wana werin dayîn û ew ê diyariyê kedê jî werin dayîn û bi wê şêwê em ê roja dawîn wekî mihrîcana dawiya mihrîcanê em ê bi muzîk û bi şahiyekî xweş jî ew ê were dawîkirin ez hêvî dikim û ez ji niha de ji gelê me û ji şanogerê me û ji miletê me re serkeftin dixwazim û hêviya me ew e heta niha hola şano bi dagirtî dewam dike û berdewam dike. Ez hêvî dikim heta dawiyê jî va sê rojê mayê pêşiya me û ev ji îro şûnda sê rojê di jî dagirkirî dewam bike û em ê bigihêjin serkeftinê. Belê endamê Komîteya Amedekar ya Mehrecana Şano a Şehîd Yekta Herekol Harûn Hêvî gelekî spas li ser van agahiyên te temaşevanê me re parve kirin gelekî spas.